Komîteya Perwerdeyê ya Kongra Star a Kantona Efrîn û Şehbayê perwerdeyeke vekirî ji jinên li hemû navçeyên kantonê li dar xist. Perwerde di bin dirûşmeya Azadiya Rêber Abdullah Ocalan misogeriya çareseriya Rojhilata Navîn e hat lidarxistin. Bi dehan jinên kantonên Efrîn û Şehbayê li cihên cuda tevlî perwerdeyê bûn. Perwerde li navçeyên Fafîn, Til Rifet, Şêrewa û Kampa Berxwedanê hatin dayîn. Di perwerdeyê de fikirên Rêber Apo, biratiya gelan û şerê gelê şoreşgerî hatin nirxandin. Beşdaran diyar kirin ku bi riya perwerdeyan ew ê kêmasiyên heyî çare bikin û hêz û rola jinan di civakê de xurtir bikin. Ew ekîb dixwaze Gelekî pê re jiyan dike wî gelî bê îrade bike. Çunkî dema gel bê îrade. Yanê perwerdek em rûbirû di nav xwe de em diîşin yanê wek heyecanek wek tiştek di me de ye bes em nikarin derxin derve ya em me nas nekirî. Feqet em zanin zeka atîfî û zeka tehlîlî li cem me heye bes di vê perwerdê de me tiştek nas kir ewelî neqil yanê heval ji me re şerh dikin û bêle dikin û em kanin li ser ciyanê xwe dûxre bikin. Yanî li ser heqîqetê em dûxri bikin. Wextê em dibin bi fikr û felsefê seroketî û netewa demokratî hew tiştekî me nas dikirî û em zanin. Bes em em nizanin wek wekî dibe şiarê me ixwet şiûb, el eyş el muşterek, dûxribûn, hezkirinê welat ji ku derê bi tê der, cizûrî me tiştî vê tiştî gî ji ku derê bi derket ji wextê em meşairê xwe û ewatifê xwe û tehlîlê xwe û zihniyetê xwe û tefkîrê xwe em gî dem dem cî hevde dikin. Em dibîn di vê kar û xebatê de, di vê perwerdê de em hêstê xwe nas kin, em wek roje rojane em xwe tîkin yanê wek Rêber Apo xwe çû perwerde dikê di hundir heps û zindanê de em jî wê Hinekî ser xwe de fikrandinê xwe bidin çêkirin, jina hundir perwerda kin û fikrandin li ser kêmkasiyê dên çêkirin, em fikrandinê xwe bidin çêkirin. Azadiya fizîkî ya Rêbertî ez tekoşînê ji bo.